Ji bo bizewicim kuryetî dikim roja 80. Heval siba we bixêr. Me îro saet 10 da dest pê kir. Saet niha 2:30 me pakêteke wêtiye em diçin ya duduya. Heval saet niha 12 me 5 pakêta wêtiye. İnşallah em ê kêmasiya xwe duhê îro temam bikin. Saet niha 4:15 deqe derbas dibe. Me 17 pakêta wêtiye. Em ê heya êvarê lê binirin şenê me êvarê çenda wa temam bikin. Heval merhaba ji re. Wekî ku em zanin me di roj heval qezeyekî kir, niha bangê me kirin. Ez doy hatime li vê dereka ji bona ku me dawetî ji ewê kilima Arabiye. Ez 3 saet li vê dereka mam. İfada min negirtin, gotin hera sibê verê saet 8:30 de were. Ez niha dîsa hatime, saet 8 bûye saet me li vê. Saet 9:30 ez hêjî sekinî me. Hêjî ifadam negirtine, ji ber ku ew şev me bi zorê stana wan da girtinê. Bi qestî hat kin, ez jî hê li vê dereka benda wan im. Ji ber wî vê gavê naxebtim. Heval no saet niha 10 e, em nû ji qereqolê derketin. Nû saet çinde vê silota me nû dest pê bike, me paşê dest xebatê bikin. Em ê we agahdar bikin. Heval no saet niha 1 e, me 34 pakêta wêt rojê xilas kir. Em diçine mala xwe, şevaya hemiya bimîne xweş. Me bişopînin û vîdeoyan biecibînin.